Li ser vê mijarê ji hêjayê Xidir Xwedêda Reşo rêveberê Nahiya Gir'uzêr ji Stûdiya Dihokê ya Kurdistan 24 dipirsim. Hêjayê Xidir gelek bi xêr hatine Kurdistan 24. Boçî pkk ew qutabxaneya ku Japonê ava kirî li Şingalê dagîr kiriye çi dikin tê de? Spas. Bi rastî ne bes ew qutabxana yanî hindek cihê dî jî heyne eva 4-5 sale ya dagîrkirîne û ya dest bi ser de girtîn. Ji wana yanî şarewaniya Gir'izêr, rêveberiya polîsê Şingalê gelek şûnî dî jî dest bi ser de girtîn. Ew yê li wê rê de yanî desthilat ne li wê derê bi rastî. Hikûmeta Iraqê jî yanî çû men'ê çû zextê li ser wan nake nabê ji tê evan cîha çol kin. Ew li gel Heşda Şe'bê li wan dera yanî yê bûyne desthilat. Çi pîlana bivên yê bi rê ve dibin li ser wê xelkî. Bi rastî ev e serê neh sala ye heta vê gavê neh sal jî derbas bûyne. Mixabinî ve xelkê me bûye zehiya van siraatê di Şingalê nêve Tirkiyeyê û Îran û pkk û Heşda Şe'bî û û her yê yê zerîbê def dike û yê telê yanî fatûrê dide xelkê Şingalê yê hejara ew ê ev e çend sala li narînê li germa havînê li cemeda zivistanê li van xêma de Êkî yanî êk êk heta vê gavê negotiye ji hikûmeta Iraqê û ewan bila ev alema bes e êdî bila bizivirine cîh û warê dixwe. Ev ev xelka êdî bes e yanî cîhek ji Iraqê nemaye bi dîtina min heke neziviriye ser cihê xwe bes bi tinê Şingal maye. Ew jî em hemû zanin ji egerê milmilana siyasî ye û jeopolîtîka Şingal e û mewqeê Şingalî stratejî û Ev rêka Herîr e û ev yê mesela mesalihê Îranê û ewan li wê menteqê. Hêjaya Xidir, neh sal e xelkê Şingalê di nav çadir û xîvetan li parêzgeha Dihokê ne. Lê qutabxane, nexweşxane, binkeyên tendirustî hemû pkk û Heşda Şe'bî tê de ye. Kes nîne bêjî te van hîn çi diken li van ciha? Mene min gote te kesê hey ji aliyê yasayê ve ji aliyê qanûnê ve kesê hey bêjte wan mefrûd hikûmeta ya Iraqa federal bi rêka cîhazê xwe yê şirta yê ecîzê tenfîzî emn el wetenî li wê derê ye şirta li wê derê ne ceyşê Iraqê li wê derê ye heke bivê bi xilala heke hikûmet hikûmeta Iraqê ya federal bivêt li xilala rojekê de evan baregayê dê çol kin. Bes ewan jî heke hindek cara li ser îlamê meselen bêjin jî bes ji bin ve bin ve em elenî eva neh deh sal em vê peyvê dibêjin. Hikûmeta Iraqê çi cara navê ew menteqa safî bibêt. Hikûmeta Iraqê çi cara navêt alemek vegeriyê ya ne Eger hikûmeta Iraqê nevêtin boçî hatiye boçî hatiye rêkeftineke emnî, darayî û yasayî, siyasî digel hikûmeta Herêma Kurdistanê îmza kiriye. Madem Kî li pişt cêbecênekirina vê rêkeftinê ye? Bo çî nevêt? Ye diyar e, ye diyar e. Yanî dinya hemû dizanê min gelek cara gotiye. Wextê berî berî deh panzdeh sal e îhtîmala hindeka dizanî siyaset. Vê gavê teqrîben siyaset ya bûye diyar bû bo bo gelek xelkî van wesaîlê tewasil îctîmaî û van muhelilîna wan. Diyar e ew îtîfaqiya hikûmeta federal gel hikûmeta herêmê Yanî tewqî kirî ji roja berî ve gelek me geleka ji me got dê bête wekî wan gotî hibr ala weraq lian hikûmeta Iraqê me bivêt me nevêt ko yanî siyada wê ne li destê wê de ye em gelek cara me gotiye tiştê Îranê bivêt hikûmeta Iraqê dê tenfîz ket şexsê reîswizra wextê Kazimî jî û wextê Sûdanî jî heke ewî wekû şexs jî bivêt bes çi cara Ehzabê ê Şîa yê ser bi Îranê ve yê dike bo mesleheta Îranê şol dikin çi cara nehêlin ev ev îtîfaqiya cêbecê bibin û ez êkim roja ewil min got îtîfaqiya Şingalê bi rê ve naçet lê ne li berjewendiya Îran û yanî ji aliyê dî ve heke alem vegeriya çend alem vegeriya cihê xwe çend alemek li wê derê zehf bû dê nifûdê wan jî kêm bê û dê nifûdê ê YBŞ'ê û PKK'ê wan jî kêm bê li wê derê. Bes wextê menteqeya xalî bê bo wan bimînê, çend menteqeya vala bêt bo wan baştir e. Baş e. Û delîl min gote te yanî heta vê gavê melefê Şingalê ho maye. Melefê Şingalê min gelek cara gotiye rast e melefekî gelek bi zehmet e. Bes heket îradek hebê û niyeteke paqij hebê ye pak hebê ji hikûmeta federal bi dîtina min vegeriyana xelkê Şingalê Baş e neh sal derbas bûn ew îrade nehate dîtin hêjaya Xidir Xwedê da. Umêd hebûn, di karnameya Mihemed Şîa Sûdanî jî de eve hebû ku rewşa Şingalê û bi giştî navçeyên Kurdistanî yên madeya 140 çareser biketin. Salek derbas bû, hîç nehatiye kirin. Kî li pişt vê yekê ye? Boçî naxwazin cêbecê bibîtin? Boçî heft grûpên cuda yên çekdar bi alayên cuda, bi ecîndayên cuda, heta ev grûpên henê mûçeyê xwe ji Iraqê werdigirin. Boçî kes nîne bêjît êdî bes e, Şingalê bo Şingaliya vegerînin? Kes nîne mana hev ev dijera min. Kes nîne bêjît lî en ewê di wê dirê yanî Îran û cemaetê dixwe yê di gelek gelek yê sûdmend in ji van, gelek feydê ji vê mantiqê dikin. Eva berî eva berî sê çar sale ye qenatekî muhayid yanî ne qenatekî kurdî de em bêjin qenatekî muhayid ya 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 yanî teqrîrek çêgirî dibêjit Yanî mesela tehrîbê û muxaderata Şingal heyvane bi deh panzdeh milyon dolar e. Ma kî ma kî vê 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 war dît be? Ma ewa ew bi rêka Heşdê ye û bi rêka Îranê ye û mesela tehrîba muxaderat e û mesela a hidûdê vekirî ye û ya di wê jî heke bi dîtina min e boçûna min e şexsî Îran baş dizanê wextê Şingal safî bû Şingal yanî cihê nifûzê partî ya. Teban ewan çi caran nevêt Şingal vegerê bikeve deste bin kontrola ya partî de û ya Herêma Kurdistanê ve. Ma 240 jî 2070 û heta vê gavê ho hilawîstî maya û ew jî bi dîtina min bi vê bi vî awayê destûrî ji de hatî nayête cêbecêkirin. Hikû yanî bi dîtina min roj hat xelas yanî em em eva ne salek û du sê ne. Em gihiştîne qenaetekê bi ennehu hikûmeta Iraqê min berî niha jî got heka Hindek cîhazê tenfîzî, hindek reîswuzera bivêt bike jî yanî ne li şiyanê di wî de ye. Îdenê divêt hikûmet divên yanî yanî hinek hinek wacibatê ser erkê hikûmeta herêmê jî ne û hikûmeta fîderal jî hikûmeta herêmê dîtina min divêt lobiyekî yanî zextekî dewlî çêke, tedwîreke qeziyekê çêbike. Baş e ev ev zexta navdewletî çawa dihête dirustkirin? Eke di rêkeftinekê de bi çavdêriya Neteweyên Yekbûyî Rêkeftin hat bîte îmzakirin û Neteweyên Yekbûyî bi xwe neşên zextê dirûst bikin li ser hikûmeta Iraqê yan jî weke cenabê hewa dibêjîtin aliyên li pişt hikûmeta Iraqê biryarê diden li ser Şingalê û hemû pirsên dî li Iraqê. Kewate li Iraqê hikûmeteke sîber heye. Erê kî biket? Me nivîşen an min yanî bi dîtina min zexteke dewlî divê ne bi rojekê û du dua bê divê bernamicek bête danîn ne ne em rojekê behsê bikin li îlam de û bihêlin na divêt ev ye berdewam bê bi riya wesayîl îlamê êd êd me êd herêmê jî û zexteke li hikûmeta federal jî bête kirin û zexteke li Yonamî mesel bête ser xetê welew ji dîv mesela qanûn dewlî wan ve me em zan bi sedê sala heçî mesela Yonamî ket bêtê dirêj bûye bi sala wekî Cinûb Lubnan û wekî wekî Sûriyeyê wan yanî mesela Umma Mittehîde ew ê axir şî dibêjte te min sultet ceza nîne ez nikarim tiştekî lê bikim û gelek cara em yanî wextê li menteqê me jî berî Daîş jî Me digotê tê filan tişt filan tişt digotê min nîne bes ez di mişorekê ez dikarim gazinta te bigihînime hikûmeta Iraqê bes min çi desthilat nîne ez dextekê li hikûmeta Iraqê bikim. Baş e hêja Xidir Xwedê da ji dawiyê ez dixwazim tenê bi kurtasî bersivayê pirsê jî bide ji kerema xwe. Rewşa emniya Gir'izêr bi giştî Şingalê nûke çawa ye? Xelkê vegeriyayî çawa dijîn, çawa vedixwin, çawa dixwin, xizmetguzarî bi çi rengî ne, emn û ewlehî çawa ye? Dizanî mesela heke heke êk ji îlamê bipirs bibihîze bi eno wext wez'ê emnî wextê ew wextê êk diçe zaîrek diçe wez'ê emnî li wê dirê dibînê yanî tiştek nîne daişek nîne tiştek nîne bes ji bin ve bin ve wez'ê ewaîlê di me diçine wê dirê ne yanî ne di murtahin ji aliyê ji aliyê ewan qewatê di wê dirê ve Lê en desthilat desthilata wan e. Ma yanî weke ereba gotî me bivê me nevê desthilata wan e. Bivên dê çi dê çi li ser serê wî meşînin. Mesela dî jî yanî mesela emnî û mesela siyasî divê divê çareser bibê. Mesela dî jî girêdayî vê dirêve mesela mesela ya yanî ya xedemî ye û ya avakirinê ye. Eve neh sal e xelkê terka mal û halê xwe daye. Heke heta DAIŞ xera nekiribê jît neh sal e mal malek nemaye. Yanî vê gavê me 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 komelgehek heye girzerik. 95% xaniyet axî bûn. Bawer bike maleke bi tenê jî li hewa nemaye. Baş e ev heke ferezen sibe wez'ê wez'ê durist jî bû. Ma ne divêt divêt ev çe xaniyek hebêt bikevêtin. Aliya te'wîza hikûmeta Iraqê jî bi rastî aliyeke geleke ne li cê xwe de ye û bi vê te'wîzê vê qerebokirinê ya qanûna a a ya 20 ya 2000 ya sala 2009 bi dîtina min heke te'dîlek nekevêtê ya meclis niwab. Tiştekî fewrî çêneke, evê qanûnê nesekinînê, tewîdeke fewrî nede alemê, hima alemek her nikarê vegerîne. Yan xaniyê wî ne salekê terk daye heta bizivirê xaniyê xwe termîmeke besît lê bike. Na, xaniyê wî ji biniyê ketî. Yan yê DAIŞ neyê xistî jî ji biniyê ketî. Baş e evê çi kevê te kê diride? Hêjayê Xidir Xwedêda Reşo, Rêveberê Nahiya Gir Uzêr ji Dihokê gelek spas bû te.